Ka lê dan li bavê Koroxlî. Xan û xetê bi gerdinê ye herê. Xwezin çima wexta dor Simko Simayl axa digirtin. Îza mele digo feqî mal mîrato seriya malê. Heye dinya xweşa va bi civatê mezin û yên bibên heywax. Xwezgînê di mala bavê bi por kura xwedê dilê. Kamîna Fêrîka Sinco dosta min e. Digo teliya milê hoye çavreşa milê hoye beştin dirava berdilê min ra milê hoye. Çavê min xerîba Xwedê fena barana buharê tê ji Qurana sekine. Sedra dilay baharem ciyê eyamê dilalê lê. Ay lê dilxa wa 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 tira ha werê lê werê Sebra dila baricî eyamê dilan û xatira xwezî mala bavê kewa min a goze ji welatê xerîbê bar bikira bihata viram. Me bi destê te bigirta mê bi çala zozanê Bîngol û Şerefdînê zozanê hinik zozanê gulam. Me gul û sosin bi çinya tevî hev bikira xwezî heramî nemerdî mêrê te bi min ra kevna jina min jî di ser dan. Me bi destê te bigirta bi revanda bi bira welatekî xerîb bira kesê ku em nas nekiram. Ji ber qarê dilê rezîn min ê ji te ra bigota xwişkê te ji min ra bigota biram. Şeva nîvê şevê li ser cinî minî ya taxê me ê gilî gazincê dilê rezîn lewî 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 lê lev bikira ya xay. Werî bê decayî yan deca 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 sevdalî me. Sevra dila dêrisê gundê rezîn daş bona çavê tenê reş û bilek ez ne saxim li me ye li min li me ye lê tu mirî me ya xayew. Sevra dilayî min got ez ê navê te nizanim. Bi navê Şîrîn divêm wî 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 Aylê pêşma wa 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 zerê ye mayê gidîw. Wele wezê bi rojê dibêjim pêşmazerê bi şevê dibêjim pêşmazerê. Te qaş almastê navê min û te li serê heq xwezil ez û tu çû kaniya binya mala wê bêderê. Te mêzera şuştiya bidî serdarê vê çeperê bes tu pişta xwe nedi xêlî kêleka xwe nedi caxê vê pencerê. Li vê sivengê tu yê qasekî derkev li banê qesrê vê sivderê ez ê werêm destê xwe bavêm nava reşgulya tilî bêçikê xwe bavêm qaşa vê kemberê. Ez ê ramûsanekî li dev û lêvê şekirî ya naxê Ehmedê Terzê dakimî şemlê darebî xal û xelfetiyê binguhara li te kerem bikim. Bila heramî nemerdî mêrê te di derda werê. Bila bibê gotina Xwedê û Resûlê Xwedê pêxemberê min tu berdayê ji mal derê wî lewî lewî ji mal derê ya xay. Werî bê decayî yan deca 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 sevdalî me. Sevra dila dêrisê gundê rezîl da ji bona çavê reş û belek ez ne saxim li me yen li min li me yen lê tu mirî me ya xew. Ne kewê ye navê te, navê te birîna kûr e. Ku li kûrk û mesîlên çiyayê Qerejdaxê hatiye kolandin. Dema konê reş pêçan û danîn ser milê te, xêliya sor bi ser serê te de kirin, te siwar kirin li mihîna anîbeş. Û berê te dene dojeha ser rûyê cîhanê. Di 17 saliya te de te kirin paşila mêrê kotî. Belê, piştî te konê xwe bar kir ji vî zozanî tenê ne ez mam li dûv te stûxwar û belengaz. Ey birîna kûr! Piştî çûna te hemî gul û kulîlkên vî zozanî li dûv te stiyên xwe xwar kirin û çilmisîn. Ew ava ku li mêrga hêşîn der bûbû çikiya. Ew dara gûzê ya devê newalê hemî pelên xwe weşand û rût ma, ji bo ku piştî me tu kes rûnenê li bin siya wê. Ew dara gûzê ya ku em li bin siya wê rûdiniştin û me li masiyên nava ava zelal temaşe dikir. Dûvre te serê xwe datanî ser singa min û ji min re strana Dewrêşê Evdî digot, Delalêm hayê delal, delalêm hayê delal. Li dûv stranê min ramûsanek datanî ser aniya te ya weke zozanên Colemêrgê fire û xweş. Paşê bi kul û derd û keserê nava dilê xwe ez dibûm helbest û diherikîm nava dilê te weke çemê Firatê. Ax ax birîna kûr! Çiqas xeyalên me yî xweş hebûn. Min ê te ji bavê te bixwesta bi irf û edetê bav û kalan û me yê li zozanên koçeriyê li bin siya çiyayê Qerejdaxê heft şev û heft rojan govendekê li darxistana bi heft dahol û heft zirneyan. Tenê min ê navê te binivîsandana li ser rûpelên dilê xwe. Dema ku bavê te te nedana min, min ê te birevandana sîpanê xelatê warê evîna siya bend û xeca zerîn. Lê nebû. Carek em li pişt xwe zivirîn hay ho! Ev çi tofan bû hate serê me? Ma qê me cilikên mizgeftan dizîbû? Na, na, na! Hezretî Nuh bi xwe jî nikare me xelas bike ji vê tofanê. Di ciwaniya emrê me de berî ku Ezraîl rih derxe ji bedena me, me ser serkî berî goristana reş û tarî dan. Ew roja ku apê te yî Emer û bavê te rûniştin li mêrga hêşîn û bi Elî Axa re ketin bazara te û li min bibore birîna kûr te firotin weke miya qer. Wê demê çiqas êş û xem, kul û derd û keserên ku ji bo mirovan li ser rûyê cîhanê ava bûbin di bedena min de bi cî bûn. Taviya biharê bû weke rûnê qelandî û bi ser min de bariya. Hestiyê min jî bi goştê canê min re heliyan. Ez bûm pepûk, ez bûm hêsîrê çol û çiyan. Ez bûm dîlê destê guran hawar, hawar. Bi sedhezar caran hewar ji derd û kulên irf û edetên qirêj, ji agirê evîna dil, ji şewata birîna kûr bi sedhezar caran hewar, hewar. Dema konê reş pêçan û danîn ser milê te, te siwar kirin li mihîna anî beş, xêliya sor bi ser serê te de kirin. Û berê te dane dawiya jiyanê. Wê demê birîneke bê binî di bedena min de vebû. Piştî te konê xwe bar kir ji vî zozanî barê min girantir, birîna min kûrtir bû. Ji wê rojê û vir de êdî navê te nekewê. Navê te birîna kûr bû, birîna kûr bû. Belê, spas. Ez jî spas dikim keko sax bî zor spas dikim. Gidî lorî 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 ax cembeliyê min lorî lorî. Dewrêş Begê radibû pê dişalê Faris Begê. Faris Begê radibû pê Dewrêş Begê digot Faris Bego dilê min dibe ser carî dilê min dibe. Ez ê bi mezde li ser devê ji pezê ser kihelê tirê tewlê ser nê dotinê serê firotinê her çar navê te bi zewcinêm ji êlê teyê bidi min bi rewşa narî stêrka berbanga sibê rewşa xezela bêrîvaya min tenê Ax lorî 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 Cembeliyê lorî lorî Faris Begê radibû pê diçalê eynê eynê radibû pê Faris Begê digolê lê eynê dilê min dibe ser carî dilê min dibe. Hatiye mala me mêvanek ji mêvanê herbê Dide me ser devê ji pezê ser kihelê serê tewlê ser nihê dotinê sedê firotinê. Her çar lawê me zewcine ji êlê. Ax dibê tê bidim bi nefsa narî stêrka berbanga sibê. Rewşa xezala bêrîvaya min tenê. Ax lorî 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 ax cembeliyê min lorî lorî ay. Eynê radibû pê dişalê binevşê, binevşê radibû pê xurmin dikete bejnê min a baş bazirganê salê. Di golê lê de ye zêh kanikim ji kanika Diyarbekirê 44 kanî vebûne ji dorê. Ez ê biçûkim nakim ez zewacê Ez ê bime zewacê distînim zêde lawî mîrê Heqariya ji dara dinê Ax serê sibê heyanî êvarê Bira cotê te jî ya berde ji merezê Cotê kewa berde ji qefesê Ser sing û berê min re binê bike seyr û lanê çirê. Ax lorî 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 ax cembeliyê min lorî lorî ay. Xwezin çima wexta dor simko sumaylaxa digirtin. Zamele digo feqî mal mîrato seriya malê. Digo teliya milê hoye çavreşa milê hoye beştin dirava berdile min ra milê hoye. Çavê min xerîba xwedê fena barana buharê tê ji Qurana.